Ji bo gelê me yî welatparêz bi rûmet li Ewropa me dibe bo hîro me civînek li dar bixista û ji bo wê jî me xwe amade kiribû. Lê belê ji ber hinek sedemên dervayî îrada me, me nikariye vê çêbikin. Ji bo wê ez lêborîna xwe dixwazim û em ê hewl bidin ku di demê pêşê me de derfete çêkin û em ê kanibin civînekê vî rengî çêbikin. Lê min dixwast di vê civînê de bi taybet helwesta gelê me yê welatparêz Ewropa silav bikim û spas bikim ji ber ku rastî Ev helwesta gelê me, ev meşên ku çêbûn, protestên ku çêbûn, ê ku piştgirî ji bona Rojava hatin çêkirin, ji bona hêza me, hêza Qesedê çêbûn. Eva bandoreke xwe gelekî mezin hebûn li ser hêzên navnetewî, li ser moralê hêza me, li ser gelê Rojava bêtir çêbûn û eva jî Bandorek xwe mezin ev rewşa ku niha em tê de agirbesta ku hatî çêkirin, îtîfaqê ku hatî çêkirin li ser kir. Hêviya me ew e ku ev helwesta a bi rûmet gelê me dewam bike heta ku em pêk ve bigin serkeftinê. Û spas ji bo we.